Birayên ezîz, xwişkên hêja û guhdarvanên bi rûmet. Bi hêviya ku Xwedayê Teala qenctirînê dinya û axiretê bi qismetê me, nifşa me hetanî qiyametê zereta me tê cîhanê bi qismetê wana bike. Û Xwedayê Teala di dawiya umrê me de jî li ser îmanê, li ser kelîma şehadetê ruhê me teslîm bigire, em bibin rûspiyê her du cîhana ez dest bi axaftina xwe dikim. Mijara me di Qur'ana pîroz de 6236 ayet heye. Yek ji van ayeta ayetek heye eger hûn hukmê wê ayetê bi tuk û tenê pêk bînin û hem dinya xwe qazanc dikin hem jî axireta xwe. Ev ayet suretê Nehl yanî suretê Mêşa Hingiv ayeta 97. Estaizu billah. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرا بأحسن ما كانوا يعملون صدق الله العظيم. Kur'an'a divê Kur'an ayetê de, divê Kur'anê de, divê ayetê de son dixwe. Divê ez qesem dikim. Ew kesê ku îmana wî digel îmanê, îmankî kamil pê re hebe û emelkî salih ji bo Xwedê. Emel çi ye emelê salih? Ku ji xeyrî li mêj û rojiyê çi hebe ku bîna îbadet jê were û emelê salih. Ew kesê ku digel îmankî kamil, emelê salih ama ji bo Xwedê ha pêk bêne Xwedê gotî ez qesem dikim. Ez ê di dinyayê de heyatekî qenc bidimêyê, huzûrekî baş bidimêyê. Heyata qenc çi ye? Ew tiştê ku jê re lazim e di mal di malê dinyayê de hem wê zengîntiyê bidêyê, ew malê ku pê xera nebe, hem de wê huzûrê bidêyê, wê tenduristiyê bidêyê, wê tiştê ku dixwaze û helal e wê tevî qismetê wî bike. Ji bo axiretê jî dîsa Xwedê son dixwe. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Gotî ez qesem dikim ji bo axiretê jî herî meqam û mekanê baş ê ku ne li dinyayê çavê we dîtiye, ne qelbê we tesewwur kiriye, hew qas ez ê nimetê qenc bêdim we. Ev ya çi ye? İnsan çûk îman bêne û emelê salih pêk bêne. Ma gelo ew kesê ku her welatkî ku ji bo wî welatî heqê riya xwe, li wê welatî ji bo her otêl cihî bibîne ku perê wî tune be, wê hezûr jê re hebe, wela hezûr jê re tune ye. Lê ku perê wî hebe, heqê otêla wî jî hebe, wê hezûra wî hebe. Înce ev welatkê geçîciyê, demboriyê. Înce Xwedayê Teala hem dinyayê hem axiretê ebedî ew axireta ku em diçin û nayên wê qismetê me bike bi pêkanîna hukmê yek ayetkî. Ma gelo ew kesê ku viya pêk nêne, ma gelo li xwe ne neheq e. Ew mirina ku her roj xelk dimire. Xizmê me, eqrebayê me, nasê me, dostê me, cîranê me. Em ê jî rojkî nemirin. Em ê bimirin. Mirina me miheqeq e ama roja wî ne diyar e. Mirin pir bêbext e. Nabê ez hatim. Ya ev ya nexweş ket. Gelek însan hene xelk diçe hefa nexweş e. Ew nexweş nemirine ew dimire. Di rê de qeza dike dimire. Ha ew mirina ku qet pê îtîbar tune ye. Hiş bi qirka me digire. Û cihê wî jî qebrê piştî qebrê jî axiret e. Ku ji bo wê axiretê em ji xwe re tiştekî qenc bi hev nexin. Ku heyata me ne mîsoger dibe, ne qerentî be, ma gelo em ne bêaqil in? Ya tu 101 sal li dinê bî, tu yê şevkî mîranê mîvanê qebrê bî. Ê bimirin. Ez jî wa dibêjim. Her carê ji we re min ji 500 600 însanî re min dişand. Lê belê vê gaz hemî kesî re naşînim. Ji hingî xizm û eqreba û nas û dostê xwe re dişînim. Qederê 100 150 tişt wisa. Ha em ji hev re jî dua jî bikin. Bêriya ku em ji hev re dua bikin, em li emrê Xwedê guhdarî bikin, em dinya xwe qazanc bikin, em axireta xwe qazanc bikin, em rûspiyê dinya û axiretê tewa bin, em ji bo miriyê xwe jî dua bikin, ji bo hev jî dua bikin. Bi van hêviya, bi van hêviya ku roj bi roj emelê me zêde bibe, emelê me qençtir, elaqê me xweştir bibe, em we tev emanetê Xwedê bin ya Rabbî.